Bu peş ve birina sinema Kurdî jî ew pirsgerekî giring e. Yani tekiliya sinemaya Kurdî û edebiyata Kurdî jî gelek giring e. Yani belkû jî dünyayê mesela sinemaya ku gelek pêşveçûyî ya Fransî ya İtalyan ya Rusan gelek pêşveçû ew girêdayî edebiyata wan jî. Mesela sinema li Rusyayê dema Sovyet sinema bû weke huner derket. Ew ne tesadüfe ez bêjim. Ew girêdayiya wêjeya Rusan jî yani. Sinemaya ku li dünyayê di nav dawiya 100 salî da derket bû hunerekî gelekî mezin, gelekî bihêz, di vê hêzê de hêza edebiyatê wêjeyî gelekî heye.